هێزا سووریا دیموکراتیک و یەکینیên parastina gel helwesta xwe ji beşdarbûna Tirkiyê di operasyona Reqayê de eşkere dikin. Tirkiye ne tenê daxwaza xwe ya pêşdarbûna rizgarkirina Reqayê de ragihand lê ew bi merca got Qesedê û YPG di operasyonê de ne pêşdar bin girê dide. Berdevkê fermî yê yekîniyên parastina gel YPG Rêdûr Xelîl ji bo dengê Amerîka bersiva vê bersivê dide û dibêje. مافی یکینه پاراسنا گل جهه مافی هزین سوریه دموکراتیک جهه گوهرنا وان باجرا جه شر جه هبونا داعش گوگلوی داری به دست خلق نوی هرمی رزگار بکه داعش جبه داری دور بخینه دولت ترکی شرطی و مرجی و چنه نه چنه او ما علی قدر ناک هێزا سووریا دیموکراتیک Qesedê hevkara koalisyona navnetewî ya li ser zemînê û ya herî akîv e di şerê li dijî Daişê li Sûriyayê li ser zimanê berdevkê xwe yê fermî Talal Silo dibêje got hebûna Tirkiyê li ser xaka Sûrî dagîrker e. تركيا بشكل خاص هي الداعم الأساسي والشريك الأول. تركيا بآوایەکی تایبەت ئەو پشتگیر و هەڤالبەندە داعشا تەروریستە. ئەم بتوندی هەبوونا وان ڕەت دکەن وان وەکە داگیرکەر دبینین لە باکوورێ حەلەبێ. ئەو و هێزێن گرێدای وان. ئەم ji bo şerê terorê destê xwe naxin destê dewleteke dagîrker ku aliyekê serekeye ji vê terorê. Şewremendê Hêza Sûriya Dîmokratik Qesedê Nasir Hecmat Sûr dibêje got derbasbûna Tirkî di operasyona Reqayê de wê bibe sedema şerekî pir giran di navbera Tirkî û gelên herêmê de. Ez bawerim wê tê kevin çiravek mezin, müstenqaekî mezin de wê ne Ereb wan qebûl bikin û ne Hêzê Sûriya Demokratîk vê qebûl dike û ne gel vê qebûl dike wê bi şerekî gelerî bi tevayî heber Tirkî. Hin aliyên din ezmûna Tirkiye di li Cerablusê de nirxînin û li ser bingeha wê dibêjin got daxwaza Tirkî di pêşdarbûna operasyona Reqayê de wê pêk neyê. Ji ber got Hêza Sûriya Dîmokratik Qesedê vê yekê red dike û operasyona rizgarkirina Reqayê bêyî Qesedê pêk nayê. Cîgerê fermandarê giştî yê tevgera serbazên azad Husam el-Ewwak vê yekê şirove dike û dibêje. دما کو هێزن ئەمریکی هەوڵدان دەرباسی جێرابلسێ بن سلوگانین وەک مرن ji bo ئەمریکا و سلوگانین کینێل دژی وان هاتن هەلدان ئەمریکیان دیت ku çareseriya tenê ya şerê Daeş û grûpên tundrew ew e hêzên Sûriya Demokrat. Reqa paytexta Daişê ye û rizgarkirina wê ji destê Daişê derbeyek pir giran e ji terorê re. û ev yek dihêle got şerê siyasî beriya operasyonê gihiştiye asteke pir bilind. Bi taybet di navbera Kurdan û Tirkî de. Zana Umer dengê Amerîka Hesekê.